Iqra bismi rabbikellezî xelaq. Berê xwe bidê yekem kelîme, yekem axotin, emir pêxemberê Xwedê hate kirin sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbul Alemîn gotê Iqra yanî bixwînewe, bixwînewe. Wan ayetane yê bo te hate. Kelîma iqra yanî bixwîne. Yanî bisulman tê bige. Wextê yekem kelîme el esmane bi wehî bo pêxemberê Xwedê hat sallallahu aleyhi ve sellem Cibraîl gote pêxemberê Xwedê kelîma iqra bî. Yanî bizane bixwîne ey bisulman. Xwendin şola te ye. Tu dê bi xwendinê gehiyê. Li dinyayê û li qiyametê. Ew kesê li dinyayê dixwînît dê pêş kewît. Û ew kesê li dinyayê dixwînît mesel dê fêla Quran bît. Wextê Quranê dixwînît dê rêka Xwedê bînît. Kelama Xwedê têgehît. Wextê ew kelama Xwedê jî têgehişt Dê rêka behiştê girîte ber ewê ku emel pê xwendina xwe biket. Îca ew xwendin jî bi navê Xwedê, yanî Iqra bîsmi rabbikellezî xeleq, tu bixwîne ey Muhammed sallallahu aleyhi we sellem bi navê Xwedayê xwe, navê Perwerdigarê xwe, ewê ku mexlûqat hemî çêkirin.